Di beşê me yî huner û sînemayê de kurekî Kurd Nîşan Dogan dibe ku geleka we pê bihîst dibê dixwaze ango bi riya hunera xwe ya sketçan dixwaze hinekî balê bikişîne ser civaka Kurdî, dixwaze civaka Kurdî bi riya van sketçên xwe bi awayekî yanî wisa pêkenok ji me re şîrove bike. Hin ziravîn ziravîna di civaka Kurdî de ku êdî bûne wekî mîrat di sketçên wî de diyar dike bi zimanekî resenî Kurdî ku tevî nîşan ha li Almanyayê dimîne, li wê derê dijî ku li wê derê jî dayik bûye lê zimanê wê xwe yê Kurdî ji bîr nekiriye û her û her hewl dide biparêze û lê xwedî derkeve nîşanê 8 salî di van sketçan de. Xesu gula li baxa ne celayê firaxa. Her û virsî nîkeka ne mirişk û dîkeka. Înşallah kifçî pifçûnê gerek xesu tim rûnê. Yadê. Ez hîna bûka nû me. Mobayîl ku bê ez li dû me. Bûkê xelkê zîzok in ne barût û gêjok in. Hevalê baş dermanê laş. Hevalê pîr çuwal û kîs. Neydi xortê alemê, tu nehatiye ma tamê. Derxe perê buxçikê, tê bi xwe re bibe keçikê. Me tê zewace vîna, ne bazar û kirîna. Ku xatirê zaroka li cem we hebe, hûn ê li hev bikin. Ne bes îro û siba, her dem. Serî rakew binêre li bejna min çinarî Pir bilindim ji çava tirsim ez bêyme xwarê Pir bilindim ji çava tirsim ez bêyme xwarê. Rastî jî Mustafa pir xweş dileyîzê û tişta balkêş di vîdeoyê de gelek dewra bikar tînê. Yani tiştekî balkêş e. Heman kesayet e lê gelek dewrên dî bikar. Hem xesû e, hem bûk e, hem xezûr e, hem zava ye. Bi rastî jî pir xweş dileyîzê. Me xwest ku em nîşan tevlî bernama xwe bikin lê nîşan xwest bi rengekî cuda tevlî bernama me bibe. Vîdeoyek ji me re şiyandiye em binêrin nîşan tê de çi dibêje, nameya wî ji me re ji bernameya Sibaha Ronahî re çi ye. Roj baş Mistefa Bêrîvan wê min hat temaşe dikin. Programê we îsbiha ronahî ez we pîroz dikim û we min xistin îro bêvanê xwe. Ez nîşanim kurê Dêrsim Dogan im. Ez ji Rojavayê Kurdistanê me ji Tirbespiyê bes ez Almanya çêbûm. Berî sê sal ez hatibûm Rojava ez pêşî çûm Tirbespiyê îd ez çûbûm Dêrik, ez çûbûm Qamişlo, ez çûbûm Serêkaniyê û ez em wilo gelek tişt min çêk kirin û wê dê em gelkî man çûbûn şehrê gelan û wilo em çûn wê malê wê malê geleka û vê dem di wê saet nehe razin û wê dê çi xweş û carna tavik gelkî hat gelkî germ bû û ez ê dîsa werim. Vîdeoya pêşiya min çêkir min dît komentarê gelkî xweş hat û wilo. Em bi gozê vîdeoyê nû çêkim û di kêfa we gelkî hat wilo û dîsa komentarê bêtir wilo hatin. Em we spasiya gelekî gelekî Rodî Hemî dikim û Teysen Dogan ew bavê min e û li benda vîdeoyê nû bin û spasiya we jî dikim. Sibav bi xêr Mistefa Bêrîvan ez Rodî Hemê me min Digital Film Production li Almanya xwendiye. Bi rastî diriya van sketchar min dixwest ez li ser du mijarên giring bisekinim. Yek jê naverok em çi pêşkêş dikin, mijarên biçûk mezin di civakê de çêdibin û ya dudwa şêweyê gem van pêş van sketcha pêşkêş dikin ew şêweyê zimanê kurdî resen û bi şêweyek helbestî Gem dihêlin milet gotina zû ejber bikin jê hez bikin û ji bîr nekin. Dema ku em dibêjin wek mînak bûkê xelkê zîzok in ne barûte û gêjok in. Gelo zîzok çi ye ji bo şir tê bikaranîn? Barûte çi ye? Ev gotinana ez naxwazim ji civaka kurdî derkevin û di van skeça de em hewl didin ku hertim bên bikaranîn. Yanî nameya nîşan ya ji me re taybet ji me re şand û ji sibeha ronahî re ev bû. Gelek spas nîşan her wiha spasiya mezin ji Deysem Dogan derhînerê Kurd ku ew jî bavê nîşan e. Bi rastî jî serkeftinekê ji we re dixwazin ji karê we yên van skeçên Kurdî ku dixwazin bi rastî jî biriya van skeçan hem civaka Kurdî şîrove bikin ji hem jî rexne bikin li gorî adet û teqalîdên ku tê re derbas Mustafa di vîdeo xwe de jî nîşan got ez carekê hatibûm Rojavayê Kurdistanê behsa vir jî dike dibêje lê nîşan taybetmendiyê xwe neguhertine her adet û teqalîdê xwe parastine di vîdeoyî de jî ev dide nîşandan te destpêka pêşkêşiya xwe de jî got bi kurdiyekî resen diaxivê rastî jî dema em bêjin kesek diçê Elmanya hinekî guhertin di aliyê Em bêjin çanda kurdî de tê guhertin. Tişta herî balkêş jî Mistefa rastî jî rola malbatê yanî malbat jî heger arîkar bê bi zarokê xwe re zarokekî wisa xweşik derdikevê û pêş dikevê û dikevê xizmeta civakê de jî. Serkeftinê ji nîşan re dixwazim gelek spas ji bo vê vîdeoya te jî.